Em xwedî wijdan in. Em qebûl nakin. Em bi hev re eyîşîn ê me mişîrê Kurda vexwarî ne ez bû. Xalanê min jî Kurd in. Yanî ev tiştê em dibînin Xwedê li Hesekê çênebû bes alê mintiqa Dêrê û Reqa bi rastî xirabî kirin. Ku em zulmî li Ereba gişî nekin, hinek ji Ereba alî Tebqa û Reqa û Dêrê bi rastî xayintî cem wan çêbû, hinek ji alî Hesekê bi rastî ev em dibînin em ke Ereb in bi rastî ev kêmanîkî ji me re em bêjin nebêjin kêmanî yê. Lakin ji bo çi yê bi rastî ev tişt lê kar kirine berî fetrakê. Wek bi erebî dibê tehrîd, xitab el-kerahiye pir çêkirin li vê fetrê ketin nav millet şuxlê ecindê Tirkî, mîtê Tirkî û ê hikûmeta Şamê ê nih bi rastî ser vî karî kirin û bil esas erebê me ne ew tenzîma tişkî li cem wan ew nêrîna dûr siyasetî li cem wan tune yê. Vî tiştî bi rastî çêbû em nikarin veşêrin xayintî çêbû bi alî Qesedê bi alî birayê me Kurda çêbû em nikarin veşêrin bes em dibêjin veya ne umûmî belkê serê 20% bi tiştê çêbû bi rastî fikir yani fikra Cizîrê ixtilaf dike cudayî Cezîrê cudayî Reqa û Dêrê ehlê Dêrê teqrîben bi safî Ereb in û ehlê Reqa jî kêmî Kurd lê hene. Bes alî Cezîrê giş îro bi hev re eyîşîn Erebê Cezîrê wek cibûra em giş bi hev re eyîşîn em û Kurda xal û xwarzê em wek bê li heme li gunda bi hev re ne li bajêra bi hev re ne bi rastî ev tişt çênebû. Yani dixwestin ev tiştê Reqa û Tebqa û Dêrê çêbû dixwazin bigihandina Hesekê, bigihandina Qamişlo bi rastî bi wan ne necihî bes ew xerabiya li wan bajêra çêbû bi rastî giha me û em ji ber birayê xwe yê Kurda bi rastî em mexcûl derketin. Hev re eyîşînê yani ev tiştê çêbû bi rastî bi erebî dibên ar e, Kurdî dibên şermezar. Yani ême tiştê çêbû bi rastî ne ji waqeyê me yî, ne ji terbiya me yî, ne ji exlaqê me yî, ne eno em bêjin ev tişt çêbû. Xayintî çêbû, çêbû. Em dibêjin kes nikare veşêrin hemû Sûrî. Lakin xitak duwelî pê hebû, hinekê dijmin ji alî ji hindirî û ji alî Tirka ev serkar kirine. Yani ne welî di sidfê, ne fewren çêbû, ne tu dibê anka çêbû fewren çêbû, na na serkar dikirin. İttifaqek heye orta xweserî, orta Qesedê û dewletê di sibe di dê mehê wek bê ittifaqek çêbûyî ê dest pê bikin tefahumek çêbûyî taban tefahumek jor dihatî ji Amerîka hatî bera em vekirî ji hev re bêjin. Amerîka ser kar dike, Fransa ser kar dike, ino ev ittifaqî binecihe wek bê çend bendê wê hene divê yeko yeko a ewilî kirin ê emnî di sibe ê emnî ê ji wê hêlê werin derbas bin vê derê ew bi asayîşê ê bi hev re vir kar bikin asayîşê li cihê xwe bi Qesedê li cihê xwe bi hemû kar ev saziyê me ê xweseriyê ew jê karê xwe bikin û hinek mişrifê Şamê werin yani bi heba em nav ittifaqî wayê ji bo millet zanibe anka ev ittifaqî em dixwazin tiştê baş di vê ittifaqê çêbû ino şer sekinî agir sekinî mazal agir sekinî ê bigin ittifaqekî wek bê ittifaqekî ji hemû pêkatî û xisûsiyetiya Kurda jî baş tê heye ino divê wek bê heqê Kurda berî fetrakê qanûn mersûmek derket navê reqm 13 serok komarê Sûrî derket ji bo heqê Kurda ew ê jî bi tenfîzê çêbe yani ev fetra di rojê din ê pişkekî dest pê bikin heya heftîkê zelal bibe kar zelal bibe qewetê me li cihê xwe be qesedê li cihê xwe be êzê me eskerê leşkerî cihê xwe be asayîşê me li cihê xwe be lakin ji wana ê werin yani ji bo ha bê dewlet jî gihaştî vê derê. Harak zelal Ereb tineyî, harak zelal Kurd tineyî, hareb hev re eyîşînin, Neşwayê, Xwêrane, Ezîziyê, Tilhecer, Nasira ez ê bi nav ji te bikim. Giş bi hev re, giş Ereb û Kurd in û hinek Filen û hinek Aşûrîn û hinek Êzdîn e. Harak safî tune ye em giş giş bi hev re ne. Yani tu dibê veya ev hara ê Kurdayî tune ye, ev hara ê Ereba tune ye, ev ê Filla tune ye. Bi rastî ê ê Hesekê nas nake bes ez ê ji cografiya Hesekê ji wer min ji wer got. Ev yek. A dinê Xwêran rast Xwêran dibe alî başûrê Hesekê ye. Herak başûrê Hesekê. Gava derbas dibin ew qewetê tê ji bo cem wan derbas dibin. Anka ev du sê saet lê kar dikin, Facebooka lê kar dikin ji bo alem derkeve istiqbala wan. Bi rastî hevala û esayîşê yanî tedbîra xwe kirine ê derbas bin dor sed hebi, dor 18 seyara ê derbas bin ê wê hêlê ê werin cîkî wan biweziînin li van van saziyane wek bêr muhafazar qiyada şurte ê pasporta ê van tiştana ê ê muteliq bi wezaretê Şamê yanî vana pasporta em nikarin pasporta ji vir derxînin ji barê ê Şamê nifûs nasnam tezkere evana muhafiz Taban muhafiz ji vir teyîna wî çêbûyî teqrîben sibê elam bikin Kurd e, wizaret jî ê Kurd e di do ve em dibêjin vana ev ev haratan sekinîn û vê saetê ebû saetek esayîş lê kar dike belkî gava derbasbûna wan ez ji te re bêjim belkî mena tecewuz jî çêbibe heya derbas bin ji bo em nekevin pirsgirêkek û alem istiqbal bike û bibe istifzaz bi erebî jê dibin bibe istifzaz û hinek mumkin fîşek berdin mumkin hevala asayîşê tedbîra xwe kiriye. Bi rastî ez ê ji te re vekirî bêjim ji wexta hatine ji wexta ji derê xilas bûn hatine bi alî Hesekê hatine Tilibrak منطقاك navê wê herêmek navê wê Telibrak navê wê Hol navê wê Tel Hemîs Tel Koçer Şeddadê erê bi rastî tehdîd ji me re hatiye tehdîd ji طبعا ne ne kesê munezem ne kesê cor ev çetanê wan ê berê ê DAIŞ bûn em wan berê berê dijminiyatiya hev me dikir berî xweserî û berî gişî gava hîn DAIŞ wela tehdîdê ji me re hatiye. Bi rastî û bi rastî me ciyê xwe girtî û em şûn di vir nagerin û heya anka em zanin çi li pê wan e. Yanî ê hatine birayê hêja. Bi rastî ê hatine anka em telefonê me bi ew herêmê lê ne wek li Tel Hemîs li wan derana bi rastî dibêjin DAIŞ dibê jê nav li şeraa bimeşe bê porêyo derketî dibê cixara nayê çîkirin ev fikra DAIŞ'ê ma çi ye? Ê dewletê bi rastî ne tehdîd ji me re kirin. Xwestin ino em jî bi wan re bin. Xwestin fikrekî têxist serê me de ino ê vê derê wek vê dijminayetî ino Qesedê nabên Kurd me re jî rastî bêj nabên Kurd dijmin dibên Qesedê dijmin û nabe hûn bi wan re bin û divê hûn bi dewleta xwe bin û vana fikirê niza çil cem wan û tiştê xerabiyê digotin. Bes ne ser Kurd e, digotin ser Qesedê. Ino xeyo werin hûn çi dixwazin we me û karê xwe bikin. Bi rastî em em wijdanî kar dikin. Neket serê me de û em pê qane nebûn. Em vir birayê xwe Kurdan, birayê xwe Filla, bi ê Aşûriya, bi ê Êziya em karê xwe dikin. Bi rastî mesûliyê wan tiştê digotin wa piçkekî raqî bû yanî ala esas ne wek vana vana xeber didan ê çetê vê derê xeber didan wana na dixwestin bi siyasetê inu me bînin ser riya xwe. Belê. Walla mersele birayê hêja mersele ujdantî ye ev yek. Tanî şî ev tişt çê çê dikin gava kurda ew xeynî kurda heya file jî kuştin ew ji wan digotin xinzîr Biraya min ev ne fikra dewletê bi esisîne. Ev ne fikrak wek bê baş hatî mentiqa me. Bi rast vana bil esas kafir in, bil esas çete ne, bil esas hatine texyirekî fikrî bikin bi alî şûndebûnê yanî 1400 salî me bi şûndê vegerînin. Bi rastî ê me em dêşin. Ev tiştê tu dibêje em dêşin.